Damezrandina rojnama Kurdistan behs bikin ji wê dîrokê heya wek roja îro wek roja rojnamegeriya Kurdî tê pê nasekirin. Salvegera xwe yê 128emîn de mero kar bêje di vê dema derbasbûyî seranserî dîrokê di çar qonaxên sereke re ragihandin rojnamegeriya Kurdî derbas bûye. Damezrandina wê rojnameyê belkî di çarçova danasîna malbatî de bû, zêde danasîna çandî de di hinek çarçova de belkî dest bi weşana xwe kir ama ne ser wilo asta ge em bêjin qala civaka Kurd bi temametî were kirin. Heger em li wê rojnameyê vegerin em ê binerin. Tenê qala helbest yan jî qala mala Bedirxaniya tenê di wê rojnameyê de tê kirin. Lê ema destpêkekî bû gel ser wêna qonaxên ditir bên avakirin. Ji ber vê yekê jî qonaxa yekemîn qonaxa mala Bedirxan bû di çarçova çandê de çarçova danasîna malbatên Kurd hat damezrandin. Qonaxa duyemîn ya di salê şêstî de merokare duê merheleyê de qonaxa duyemîn nav lê bike. Qonaxekî rojnamegeriya Kurdî di çarçova propaganda hizbî de tenê hatibû kirin. Ew jî ragihandina gi partiyên siyasî ve girêdayî bû. Negihîştibû wê asta gi zêde çand û hunera Kurdî yan jî doza Kurdî her li pêş be bi civakên ditir bide naskirin. Ne di wê astê de bû. Di asta kovarin dihatin parvekirin, derdixistin, hinek belavok ji aliyê partiya ve li Kurda dihatin belavkirin. Qala mijarê wilo dibû. Ji ber vê yekê jî em wê qonaxê di salê şêstî de incex di ewê dibînin. Çarçova propaganda aliyên hizbî de karin pênase bikin. Niha qonaxa sêyemîn qonaxa derketina tevgera azadiyê bû bi Partiya Karkerên Kurdistanê re. Li wê derê berfireh ne tenê mijarê danasîna Kurda, ne tenê mijarê çanda Kurda parvekirin. Heta di asta pêkhateyên ditir yê di çarçova di coğrafya Kurdistanê de jiyan dike danasîna wa aliya bû jî û bêhtir bal kişand ser milê siyasî û milê daxwazê Kurda çi ne, dozê Kurda çi ne, Kurd di dîrokê çawa re derbas bûne, qirkirinê tê re derbas bûne yanî hemî milê civaka Kurd eleqeder dike di nava qonaxa em bêjin derketina tevgera azadiyê re ew jî wek qonaxekî me ro kare wilo pênase bike.